Dem baş xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Jînda li Hozenî Bore me, branşê bîrkarî Refa Yazda. Îro dersa me li ser fonksiyona tam zêdeker, tam kêmeker û fonksiyona neguhêr. Li vê de ana destpêkê ez ê werim fonksiyona tam zêdeker şîrove bikim. Fonksiyona tam zêdeker ez werim girêdana wê bi jiyanê girêdim. Teyb dema malbatek cem me hebî. Ew malbat çiqa mezin dibe bala xwe dê malbat destpêkê ji du kesan dest pê dike ne wilo çiqa zêde dibe hew qasî xerckirina wan ji avê re zêde dibe wilo yan na teyb wê demê li vê de çi tê diyarkirin fonksiyoneke tam zêdeker ino çiqa hejmara malbatê mezin dibe hew qasî xerckirina wan ji avê re zêde dibe ana em werin Ev grafîkî cem e. Teyb li vê de hesêba malbat ne û teyb malbat destpêkekê ji kesekî tê di kesa teyb wexta malbat zêde dibe. Wê demê ev jî xerckirina wan ji avê re ma zêde nabê belê zêde dibe pê re. Teyb em bêjin çiqa malbat zêde dibe hiqasî xerckirina wan ji avê re zêde dibe. Ji xwe tu werê di awayê bîrkarî de şîrove bike, meselen vê de ana yû cem heye. Kesekî meselen destpêkê malbata te ji du kesa pê hat. Teyb min hat li vê de nîşan kir. Ez ê werim ne isqat bikim, hava hat ser grafîka min. Wê demê ez ê werim li vê de navê wê dibê FLU. Teyb ez ê werim dûra malbata te zêde bû. Ev bû vê. Ez ê werim dîsa sqat bikim. Ser grafîka min li vê de ê fil vê. Bala xwe bidê çiqa hejmara malbatê zêde dibe wilo hejmara a xerckirina wan ji avê re zêde dibe. Yanî wê demê heger U biçûktir be ji vê. Wê demê divê FLU jî biçûktir be ji FLV. Wê demê em dibêjin ev fonksiyon tam zêdeker e. Temam xwendekaran. Tayb, heger U biçûktir be ji vê û FLU biçûktir be yan yeksanî FLV bê em jêr dibêjin Ta kêmeker, fonksiyoneke zêdeker. Em jê re dibêjin fonksiyoneke zêdeker. Temam xwendekarino. Ana em ê werin tekez bikin. Çilo tekez bikin bê ev fonksiyon tam zêdeker e yan na. Ji bo tekezkirinê ji bo tekezkirinê ji xwe divê U biçûktir be ji vê. Û FLU dema tu kêmî FLV bikê divê biçûktir be ji sifir. Heger biçûktir be ji sifir wê demê em dibêjin ev fonksiyon tam zêdeker e. Em dibêjin tam zêdeker e. Temam xwendekar in. Em werin mînakekê bidin. Mînak, heger fonksiyonek li cem te hebe fx yeksanî x dan. Ev fonksiyon pênasekirî bê li ser ji sifir heta pozîtîf bê daw. Temam xwendekarno. Ka were em tekez bikin bê ev fonksiyon tam zêdeker e yan na. Em werin me got em ji çi dest pê dikin? Em ê werin mercê xwe nû divê U heger heger U biçûktir be ji vê. Em ê werin F fil U mane me gomê derxistinê bi kar bînin kêmî F fil vê yeksan. Ez ê werim FLU, ez ê werim di fonksiyona xwe bingehîn de. Ha. Şûna her x ez ê çi têxim şûna wê U wê bivê U da. Kêmî FLV yanî her te x dît tê vê têxê şûna wê vê vê da. U dam kêmî vê dam ez dikarim bikim bi vî awayî U kêmî vî hevdanî U komî vî. Teyb, ana zê werim li vê binarim bê mezintir e yan biçûktir e ji sifir. Teyb, U kêmî vî. Di mercê me me gotî U divê biçûktir be ji sifir. U biçûktir be li sifir li ser vê navberê. Teyb dema hejmarekê biçûk bê, tu kêmî hejmarekê mezin bikê, mane wê hejmareke nîgetîf bi te re derkevê. Mana tu li vê de hêmaya wê nîgetîf e. Li vê de U komî vê ji xwe hejmarekê ji hejmara di biçûktir e. Û her du hejmar jî pozîtîf in, wê demê hejmareke pozîtîf bidê me. Çawa hegûn wilo fêm nekin vî awayî hûn dikarin ji xwe re werin hejmara bi cih bikin. Wek anem gotî U biçûktir e ji vî. Me mînak U yek bê û vî di do bê. Bala xwe bidê min yek û di do birinin lê dimnê navbera min de. Min ji derve naniye. Tey, wer yek kêmî di do. Dema yek kêmî di do ne derdikevê nîgetîf yek, mana tu hejmareke çi da me? Hejmareke nîgetîf da me. Hêmaya vê nîgetîf e. Yû komî vê. Te yek komî di do kir nehe di yeksanî sisê derdikevê. Hejmareke pozîtîf e, mana tu wê demê hêmaya vê pozîtîf e. Teyb em ê werin nîgetîf hevdanî pozîtîf ma niva di navbera wa hevdane derdikevê çi? Nîgetîf. Teyb nîgetîf hejmarek nîgetîf bi ter derkevê biçûktir e yan meztir e ji sifir? Biçûktir e ji sifir. Teyb dema ku biçûktir be ji sifir mana tu şertên pêk anî inu F li U kêmî F li V derket biçûktir e ji sifir. Ez werim vê bibim wiyalî F li U biçûktir e ji F li V wê demê fonksiyona me tam zêdeker e. Temam xwendekar in. Em dikarin bi vî awayî tekez bikin. Em dîsa werin vegerin fonksiyona tam zêdeker. Eva grafîkek li cem me heye bala xwe bidê zêde dibe. Şiklê grafîka min ez ji vê de diçe vê de. Mena tu wê demê ez dibêjim dema tu li grafîka xwe dinarî bala xwe bidê nî grafîka te ji ku de dirê ku de ji çepê ber bi rastê dirê lê bi aliyê jor ve dema ji çepê ber bi aliyê rastê ve û ber bi jor ve diçe wê demê fonksiyona te zêdeker e tam zêdeker e. Temam xwendekarno va me mînakek anî mînaka me x dam ji sifir heta pozîtîf bê dawî ye. Me hat FU kêmî FV kir. Dema encam bi mir derket biçûktir e ji sifir, wê demê ez dibêjim fonksiyona min tam zêdeker e. Ana em ê werin îca tam kêmeker. A di dua fonksiyona tam kêmeker. Fonksiyona tam kêmeker di jiyana me de ji ku de dest pê dike? Tayb. Dema tu derdikevî li ser gerdoniyê, tu derket ser gerdoniyê, çiqa tu derdikevî dewsîna hewayê danakevê bi te re. Çiqa tu derdikevî ser gerdoniyê dewsîna hewa dadikevê. Li vê de çi tê diyarkirin? Fonksiyoneke tam kêmeker tê diyarkirin. Tamam xwendekarno em werin grafîkî. Mînak havayê ev grafîkek li cem me heye. Grafîkek ev xêzika min î grafîkê ye. Temam xwendekarno ev xêzika min î grafîkê dîsa ji xwe U cem me heye û V cem me heye. Heger U biçûktir be ji V. Bala xwe bidênî. Ev va te isqat kir hat grafîkê va F li U li vê de derket. Û te vî jî isqat kir hevayê F li vî li vê de derket. Bala xwe bidî. U biçûktir e ji vî. Heger tu li erdê bî û tu derket ser gerdoniyê. Çiqa tu derdikevî ma ne me got dewsîna hewayê dadikevê. Mana tu vê didê diyarkirin. Çiqa tê hildikişê dewsîna hewayê, çiqa tu wilo hildikişê dewsîna hewayê dadikevî. F li U biçûktir e ji F li V. Û heta grafîkî jî tu werê lê binarê, bala xwe bidê ji çepê ber bi rastê tu lê binarê û ber bi jêr ve nû tu dadikevê binî, grafîka te dadikevê. Dema dadikevê mana tu tam kêmeker e. Mana tu wê demê em dikarin bêjin U biçûktir be ji vê, heger U biçûktir be ji vê, F li U dibê meztir ji F li vê. Wilo ya na? F li U meztir e ji F li vê. Mana tu wê demê em dibêjin tam kêmeker. Temam xwendekarno û heger U biçûktir be ji vê F li U heg mezintir be yan yeksanî F li vê bê em dibêjin kêmeker. Temam xwendekarno bala xwe bidin her du grafîka. Li vê dema tişt çepê ber bi rastê ve diçe û ber bi jor ve tam zêdeker e yanî şiklê grafîkê xuya ye. Tu were ji vê ji çepê ber bi rast ve tu di rê tu dadikevê binî ber bi jêr ve wê demê fonksiyona min tam kêmeker e. Ji bo tekezkirinê ji bo tekezkirinê dîsa jî heger U biçûktir be cem min ji vî. Dîsa jî ez derxistinê bi kar tînim F li U kêmî F li vî. Lê mezintir be ji sifir. Got ev encama hanê mezintir be ji sifir wê demê ez bim F li U mezintir e ji F li V fonksiyona min tam kêmeker e. Temam xwendekarno wê demê ez bêjim fonksiyona min tam kêmeker e. Em werin mînakekê bidin. Bi mînakê bihtir tê diyarkirin. Fonksiyonek li cem me heye. Fx yeksanî x da. Bi mercê îca ji nîgetîf bê dawî heta sifir. Yanî li ku de pênasekirî bê ji nîgetîf bê dawî heta sifir yanî heme hejmarê nîgetîf. Ez ê wir heger U biçûktir be ji vî. Me got heger ev alî derket bo me re mezintir ji sifir wê demê em dibêjin tam kêmeker yanî em tên F li U nîgetîf F li V mezintir yeksan. Ez ê werim F li U mana tu her werim F X bibînim her X ez ê şûna wê U têxêmê U dam kêm V dam U dam kêmî V dam em ê werin U kêmî V hevdanî dibê ji vî awayî komî U V. Ana me werin hêmayê wê diyar bikin U kêmî V. U hejmareke nîgetîf e û biçûktir e ji vê. Teyib hejmarê nîgetîf çiqa mesela tu dibê nîgetîf çar mezintir e ji nîgetîf yek wilo ya na? Mana tu wê demê li vê de hejmareke nîgetîf didê diyarkirin. Li vê de U komî V li vê de jî hejmareke nîgetîf didê diyarkirin. Nîgetîf navbera wê hevdan nîgetîf hevdanî nîgetîf derdikevê pozîtîf. Pozîtîf mane mezintir e ji sifir. Temam xwendekarno hûn nizanin vana bi vî rêbazî derxin rêbazê hejmar bi cih bikin. Temam. Li vê de heg miyû bir nîgetîf sisê û vî mane divê yû biçûktir be ji vî. Miyû bir nîgetîf sisê wê vî jê biçûktir nîgetîf yek. Nîgetîf sisê nîgetîf yek. Ez ê werim li vê de bicih bikim. Nîgetîf sisê nîgetîf nîgetîf yek. Divê pozîtîf yek. Nîgetîf wê divê nîgetîf dît do. Bala xwe bidê hejmareke nîgetîf bi mir derdikeve ji loma nîgetîf min danî. Wer vê U komî vî U komî vî dîsa nîgetîf sisê nîgetîf yek. Derdikevê nîgetîf çar, bala xwe bidênî hejmareke nîgetîf dîdê diyarkirin wê demê mezintir e ji sifir. Nîgetîf hevdanê nîgetîf mezintir e ji sifir. Mana tu wê demê F li U kêmî F li V meztir e ji sifir. Ez ê vê bibim miyalî F li U mezintir e ji F li V fonksiyoneke tam kêmeker. Temam xwendekarno. Wilo jî me fonksiyona tam kêmeker da diyarkirin. Ana em ê werin fonksiyona neguhêr. Fonksiyona neguhêr. Fonksiyona neguhêr yanî grafîkî bi vî awayî tê. Grafîkiya wê bi vî şiklî ye. Temam. Yanî te hat U bir û te hat V bir. Ji xwe U biçûktir e ji vî. Te werê ez qat bala xwe bidê. Ev F li U. Û tu werê vê bibê dîsa jî F li vê derdikevê. Bala xwe bidê. Yanî U waneya wê F li U ye û V jî F li vê ye. Her duk jî tên nefsa Xalê, mana tu wê demê heger U biçûktir be ji V, wê demê F li U yeksanî F li V bê, wê demê em dibêjin fonksiyoneke neguhêr e. Temam xwendekarino me got mînakek li cem me heye. Mînak ev grafîkî dayme dibe ka guhertinên wê yanî navber ser ji vê de heta vê de ji vê de heta vê de çi ye ji vê de heta vê de çi ye ji vê de heta vê de çi ye. Bala xwe bidin ji xwe dema tu li çi grafîkê binarê tê werê aliyê çavê te wê li vê de bê. Aliyê çavê te wê li kwê de bê? Wê li vê de bê. Temam xwendekar tu bi vî alî lê dinarê. Tê werê ana ji vê de. Grafîka te ji vê de hatî vê de. Bala xwe bidê dema tu lê dinarê tu çi tê diyarkirin? Dema tu hildikişê çi tê diyarkirin? Dema tu rast dimeşê çi tê diyarkirin? Ez ê ana werim. Ji navbera, di navbera. Ana wer ji vê de. Cihê hatiye ji nîgetîf bê dawî heya kwê de heta vê de sifir. Lê ji cem sifir valay mena tu navbera te vekirî ye. Dema vekirî bê û tu dadikevê li vê de fonksîyonek çi da diyarkirin? Tam kêmeker. Dîsa bala xwe bide tu grafîkî ji vê de dest pê kiriye. Ji kwî de ji navbera ji sifir heya kwê de tu dê heta vê de. Vê de isqata wê heta di doyî. Ne wilo? Havay tu wê daxê ser êksata heta di doyê dîsa navber vekirî ji ber ku li vê de li cem vê grovara me vekiriye. Ji sifir heta di do navber vekiriye wê demî fonksiyona min çi ye? Ez ber bi jor ve bala xwe bidê ji çepê ber bi rastê û ber bi jor ve ez diçim mana tu tam zêde kere. Bala xwe bidê ca ana ji vê de. Ma niva grafîka min lewnê sor ji vê de heta vê de jî heye. Li vê de dema ez isqat dikim ji kwî de dest pê dike ji di do heya çi wer isqat bik heta 5. Dîsa navberê her du ka vekirînin. Çima navber vekirî ji ber ku li vê de di bazinê valanin. Wê demê ji di do heta 5 fonksiyoneke çi ye bala xwe bidênê rast hatiye. Yanî wayatê vê çar e û wayatê pênca jî çar e. Mana tu fonksiyoneke neguhêr e. Bala xwe bidê divê ji vê de heta vê de tam kêmeker e, ji vê de heta vê de ez dirim ber bi jor ve tam zêdeker e, li vê de Di do wayatê wê çar in û pênc jî wayatê wê çar in. Her du jî nefsa wayat mena tu fonksiyoneke neguhêr da diyarkirin. Ev grafîka me neguhêr e. Ji wê de heta wê de neguhêr e. Ana me werin rahînak cema heye rûpela 33 ya. Rahîne jî dîsa nefsa grafîkê û nefsa wî rêbazê hanê me çareser bikin. Bala xwe bidênê li vê de. Grafîka min me gomê çavê xwe ji kwî de em lê dinarin, em li vê de ji vê de em lê dinarin. Temam xwendekar me yanî em wilo dinarin. Grafîka min ji vê de dest pê kirî. Vê de çi ye? Nêgetîf bê dawî ji navbera di navbera ji nêgetîf bê dawî ez têm heta çi heta vê de ne li xwendekar min bala xwe bidin grafîka xwe ez têm heta vê de vê de dema ez qat bikim ser eksata çi derdikevê nêgetîf di do cem nêgetîf di do ca wê navber vekirî bê girtî bê wê navber girtî bê navber çi ye girtî ye ji xwe berê cem nêgetîf bê dawî navber vekiriye Di vê navberê de wer dema tu vê isqat bikê ser wayata ev hejmara çar derdikevê û tu vê jî isqat bikê çar derdikevê. Mana tu wê demê ev fonksiyona te çi ye? Neguhêr e. Tayb ez ê wer mana ji vê de ez têm grafîkam heta hevê de wilo ya na yanî ji nêgetîf di do Heta çi? Heta sifir. Ji nîgetîv di du heta sifir. Di navbera vê de, eh di vê navberê de fonksiyona xwe biner tu ji çepê ber bi rastê di rê ber bi jor ve. Mana tu fonksiyona te çi ye? Zêdeker e. Çima mamoste min danî zêdeker min da neanî tam zêdeker li vê de navberê min girtînin li vê de navberê min vekirî bûn dema navberê te vekirî bin tam zêdeker e dema navberê te girtî bin zêdeker tenê ye. Tayb ana zê werim îca ji vê de heta vê de temam mana tu tê Ji sifir heta pozîtîf bê dawî. Dema ji sifir heta pozîtîf bê dawî bîne tu ji çepê ber bi rastê ve dirê û ber bi jêr ve. Mana tu fonksiyona te kêmeker e. Kêmeker e. Temam xwendekarno li vê de me rahîna xwe jî çareser kir. Em giyan dawiya waneya xwe bibînin bi kêf û xweşî heta waneya bê.